Belê temaşevanên birêz vedigerim ser helmeta dirûtina maskan ji aliyê di bergedirûyên jinên Kurd li bajarê Qamişlo. Niha bergedirû Rojîn Hisên li gel min e. Xanim Rojîn hevdema te baş bi. Destpêkê de we bîrokeya dirûtina hejmarek mask yan jin bêjin 4000 mask weşku anî. Ji ber çi hûn bi vê helmetê re bûn? Sedem çi ye? Belê serçava berî her tiştî ez spasiya we dikim. Bi rastî wek ku hûn dizanin ev nexweşiya korona gelekî întîşar bû di mantîqa me de û wek ku me dît haletê wefatê jî gelek çêbûn di mantîqa me de. Ve ez yek ji wan eşxas ez gelek sirîm bi vê tiştî rabûm berê xwe da Sefha Ebne Hilaliye. Sefha Ebne Hilaliye tabiê mantîqa Hilêliyê ye. Min postek daxist, min ser danî û ez ke xeyate ez misteed im ez kemama çêkim bes û ez daxwaziya min ji kesên ku karibin alîkariyê bi min re bikin bi kirîna qumaş û mustelzematê kemama û pişt re maşallah yanî mubaşereten xelkê gelekî teqebul kir û kêfa wan gelekî hat xaseten di vî zerfê ku yanî em tê de ev nexweşiya ku bi ser me dihatiye û gelekî alîkar bûn bi rastî û piştî wê nake gelek xeyata jî xwe dan ber me ewana jî alîkar bûn me saeta wa gelekî xweş û spasiya wa jî dikim û meşxelik a xeyata jî ew jî xwe da ber qusandina îna bi rastî ji ber qusandina ya de wî wê gelek wext sandibaya em heta niha 6000 kemame înşallah yanî teqrîben cahiz bûye me 2000 cahiz kirine yanî ê din jî qusandîne înşallah ew ê jî wê em ê cahiz bikin. Ewilê ji destpêkayê me dest pê kir 400 kemame bûn û heta ana maşallah li gorî alîkariyê ku yanî giyan me giyan. Çend kes alîkariya we dikin di vê helmetê de xanim Rojîn? Hûn çend kes in hûn maskan didirûn? Çawa? Hûn çend hûn çend kes in di vê helmetê de hûn maskan didirûn? Tu çend kes in? Teqrîben ez û pênc heban in. Baş e, te got hûn ê 6000 maskan hûn ê bidirûn. Beşek jê amade bûye we dirûst kiriye. Hatine belavkirin li ser xelkê taxa Hilêliyê tenê hûn ê li ser wan belav bikin yan li ser hin taxên din jî hûn ê belav bikin? Ê bi Xwedê yanî li gor yanî alîkariyê ku ji me re hatine maşallah yanî ededê sikanê Hilêliyê jî gelek in û înşallah yanî qeder limkan yanî heta ji me bê me bihewilin bigihîn mantîqa Hilêliyê bes Hilêliyê tenê. Baş tu dibêje alîkarî ji we re hatine. Ji aliyê kê ve ew alîkarî ji we re hatine û ew alîkarî çi ne? Ew alîkariyê ku ji me re hatin ji welatiyê Hilêliyê ne. Belê em hêviya serkeftinê ji. Alîkarî ê ku alîkarî bi me re kirin ji qimaş bi, ji alîkariya pera bi, ji yanî her yek û tiştek ji me re û saeta wa gişa xweş ê ê ku meşxela xwe da ber me ji aliyê qusandinê re em spasiya wa gelekî dikin bi rastî. Baş e piştî we got we we ragihand we got em ê dest bi helmetek dirustkirina maskan bikin. Nerîna xelkê Hilêliyê çi bûn, karvedan çi bû, redfe'la xelkê çi bû di vê derbarê de? Bi rastî redfe'la wan gelekî mutcaw bûn û teqebul kirin û kêfa wan gelekî hat û gişa yanî ez teşcî kirim yanî tiştekî gelekî baş bû û xasan di vî zarfê ku bi ser me de hatiye ev nexweşiya ku bi ser me de hatî. Belê em hêviya serkeftinê cor dixwazin destê we sax be. Zor spas ji bo bergedirû Rojîn Hisên îro tu li gel me.